Em ê berê xwe bidine Mêrdînê. Şaredariya Mehsertê tesîseke mezin çêdike. Di tesîsê de him salonên dawetê him jî hewz û cihên sporê hene. Li Mehserta qeza Mêrdînê xebat û xizmetên şaredariyê dewam dikin. Belediye niha li navçeyê tesîseke mezin çêdike. Di tesîsê de ji bo dawetan him salonên sergirtî him jî yên vekirî dê hebin. Tebî sadece ne ji bo dawetê tenê, ji bo sanatê, ji bo sporê, ji bo sanat atölyesi, ji bo konferans, ji bo toplantî. Tebî stratejîk olarak bajarê me li li Mêrdînê stratejîk konuma wê heye. Wê bên ji bo dawetê ji bo belkî ji Mêrdînê, belkî ji Rişmîlê wê bên, belkî bajarê me ê din jî wê bên. Li navçeyê heta niha cihekî wiha tune bû. Loma şêniyê navçeyê dawetên xwe yan li ber deriyan yan jî li qezayên din çêdikirin. Şaredarî dixwaze heta dawiya havînê xebat biçe serî û tesîs xizmeta şêniyê mehsertê bike.